Lêgeriyana me bo siruştê Kurdistanê weko vekolerek derbareyê siruştê Kurdistanê em zor deverên Kurdistanê geriyay û dînna tişta jî zor tişt ruh weko teyr û tewal, heywanatê şîrdank û heta gul û giya jî bigire. Teqrîben her çar parçeyên Kurdistanê me teswîrê tê de kirin. Ew tiştê veşartî bi siruştê Kurdistanê ve Ke dayik û babên me behs dikir û em hêdî hêdî dûr keftîn çerxê 21-ê debî bi zivirîn neve navê toyên zanistî û mifayê wa û dengê wa herekê to xirê pêşkêşê kenalên Kurdî biden, mîdyayên Kurdî, sosyal medya Kurdî pêşkêşê xelkê xwe bikin. Belê asteng berdewam in em bînîn berçav e. Evro em siruştê Kurdistanê jî dibînîn ke ber hindek wan ciha em neşên biçînê ku burdûmanên bombebarana berdewam in şev û roj. Bes ser wê hindê re xelkê me hewkar e ku dîf rênamê to em rêve çîn. Yani em şên bêjînî çend hezar gêga heta 20 hard her hardek sê tira tiraye sê tiraye tirayek hezar gêga 8000 gêga min ê taswîr kirê xîlalê van sala. Belê şolê 8 sala pitre 10 sal em tê de. Em belê diristayî ku me corên balinda taswîr kirbin em neşêm ji mêrîn zor e. Bes em şêm bêjîn her balindekê jiyana wê hel hêlîne heta ku firînîtin. Jiyana wê me dokumenter vîdeo ya çekire. Ne li ku xelkê biyanî wergirîn wa pêzanîna. Em xwe bi xwe întizarê teyr û dalê xwe niye, gul û giyayê xwe niye ku pêzanînê deqîq wel bigirîn. Bo nimûne Golden Eagle teyrê zêrîn erebî dibêjin uqaba zehbî. Min bi xwe berê vê dikir 80 roja serhêlînîn mînît kêşkê û heta difirînît û tenê heywanê şîrdankî zîndî tînît xwe wekî rîviya gurga kêşkên sîxur re tînît dete kêşkê xwe tiştê mirî nayînît. Ev e baweriyeke zêde bû me çêbî û em şên pêşkêşê xelkê xwe bikin paşerojê. Taybet siruştê Kurdistanê dewlemend e, kişûhewayê wê pêşkeftiye û zor corên balinda û gul û giyayên tê de. Ez şên bêjim ke ku me vîdeo dokumenter kire her li hêlînê ku taswîr dikin jimare bi xwe tête ser komîrê tarîxa mêjûya taswîrê. Balindek min hulu re çêd kir heyva adarê min dest pê kir heta ku difirînît 80 roja mînî ser hêlînê. Ev ev bîte cihê baweriyê û dîtinê qenaetê ku sê heyva pitir enî 80 roja pitir mînît ser wê devera enî balindê hey sê heyva yê hey jî salekê heger timam nebît dîkeniya salek da jiyana wê bigeyta wextê xwe pê pê dirust ket.